Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin lezê dersên me yên kurmancî. Em mijara xwe ya hevok û hevoksaziyê bi vê dersa xwe bi dawî dikin. Di vê dersa xwe de em ê li gorî pêveberê li hevokê mêze bikin. Li gorî pêveberê hevok. Hevok li gorî cûreyê pêveberê dibin du bir. Pêveber ji lêkerekê pêk bê, ew hevok li gorî pêveberê dibe hevoka lêkerî. Dema ku navdêrek bi alîkariya lêkera bûnê bibe pêveber, ew hevok jî li gorî pêveberê dibe hevoka navdêrî. A. Hevokên navdêrî. Eger pêveber bi alîkariya lêkera bûnê ji navdêrekê pêk bê, hevok li gorî cûreya pêveberê dibe hevoka navdêrî. Di dema niha de qertafên cinavkên kesîn şûna lêkera bûnê digirin. Mînak, Ew li Kobanê mamoste ye. Bawerî nîvê serkeftinê ye. Çiyayên bilind ne bêkes in. Derbên hirçan kevir in. Hînbûn roniya çavan e. Şer ne karê henekan e. Mînakek ji helbesta Feqiyê Teyran. Mîksî dibê avê we bû, pêxemberan aqil hebû, qet hewceyê pirsan nebû, wan dest gihabû suhbetê. Be hevokên lêkerî. Eger pêveber ji lêkerekê pêk bê hevok li gorî cûreyê pêveberê dibe hevoka lêkerî. Mînak, Feqiyê Teyran bi çûkan re diaxivî. Bavê min nanê sêlê çêdikir. Xwendekar diçin seyranê. Rê bi çûyînê xelas dibe. Roj nahê temirandin. Hezkirina kevn zingar nagre. Agir ji dev dibare. Li gorî avasaziyê hevok. Hevok ji aliyê avasaziyê ve ji hev cuda dibin. Hinek ji wan hevokên xwerû ne, hest û ramenekê tenê vedibêjin, hinek hevok hene digel hêmaneke bingehîn çend hêmanên serbixwe li pey hev rêz dike. Ka werin bi hev re li ser van hevokan hûr bibin. A. Hevokên xwerû. Hevokên ku hest û ramaneke tenê rave dikin û ji lêkereke tenê têne sazkirin. Mînak, Hesp siwarê xwe dinase. Ezman pîne nabe. Çiyayên bilind rêberan naxwazin. Dermanê ehmeqiyê tune ye. B. Hevokên hevedudanî. Ev hevokên ku ji yekê zêdetir lêkerên wan hene hevokên hevedudanî ne. Ev hevok bi alîkariya bêhnok û gihanekan bi hev ve têne girêdan. Ev hevok dibin du beş. Yek, Hevokên hevedudanî yên serbixwe. Ji ber ku hin caran mirov nikare hest û ramanên xwe bi hevokekê tenê bîne ziman, pêdivî bi hevokên ku li pey hev bên rêzkirin çêdibe. Ev hevok bi alîkariya bêhnok û hinek gihanekan wekî û, bi hev ve têne girêdan. Mînak, Dizan ji dizan dizî, erd û ezman tev lerizî. Gotin hezar e, yekê bi kar e. Gotinên xerab wekî giyayên kovî ne, ne hê avdan jî hêşîn dibin. Heft hevling bi rê de çûn, yekî dest navêt yekî. Ji wan re dost û yar e, ji min re gurê har e. Di du, hevokên heve dudanî yên pevgirêdayî. Hin hevok hene ku çend hevokan di nava xwe de dihewînin. Di hevokên wiha de hêmaneke bingehîn û yeke alîkar heye. Hêmana alîkar her çiqas bi xwe hevokek be jî ji aliyê wateyê ve bi tena serê xwe kêm dimîne. Ji ber ku ew ji aliyê wateyê ve girêdayî hêmana bingehîn e. Di kurdî de navê van hêmanên hevoka hevdudanî ya pêvgirêdayî komek e. Ji van hêmana bingehîn şahkomek, hêmana alîkar jî komeka alîkar e. Ev cure hevok ji aliyê wateyê ve bi alîkariya hinek gihanekan bi hev ve hatine girêdan. Hin ji wan ev in, lê, lêbelê, Hem hem jî, ne ne jî, an an jî, belkî, dibe ku, ji bilî van, çima ku, ji ber ku, dema ku, piştî ku, divê, bila, heke û her wekî din. Mînak, Ji ber ku ev neaxivî, sûcdar hate dîtin. Di vê hevokê de ramana bingehîn beşa duyemîn e, ango sûcdar hate dîtin e. Ramana duyemîn, ew neaxivî alîkar e. Her du komek bi alîkariya gihaneka sedemîn ji ber ku bi hev ve hatine girêdan. Em li mînakên din binêrin. Filano ne sar lê tê ne germ. Ne radizêm li cihê paş ne dibînim xewnên şaş. Hem ji dêrê bû hem jî ji mizgeftê bû. An hilnegire bar an jî neke hewar. Belê temaşevanên hêja, em gihaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Me îro mînakên xwe ji gotinên pêşiyan da. Me mijara xwe bi pêşiyên xwe şênber kir. Em hemû pêşiyên xwe bibîrtînin û dibêjin, heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ziman ji her tiştî şîrîntir e û ji her tiştî tehltir e. Em zimanê xwe ji xwe re bikin şekir, ji dijmin re bikin jehr. Dem baş.